Dibe ku hinek ji we meraq bikin ev deriyê El Hemran çi derî ye, ji bo çi çekdarên opozisyona Sûriyê yanî çekdarên Îtîlafê û Cebhet Nusre li ser wî derî şer dikin. Ji ber wê yekê jî me lêkolîne kir. Em ê niha ji we re behsa wî derî bikin yanî girîngiya deriyê El Hemran çi ye. Cebhet Nusre çima Yanî hem Cebhet Nusra li aliyekî hem jî çekdarên opozisyona Sûriyê li aliyê din çima li ser bidestxistina wî derî şerê hev dikin? Çima ji hev kuştine û ji hev birîndar kirine? Ji ber çi ew derî gelekî girîng e? Hem ji bo wan çekdaran hem jî ji bo Rojavayê Kurdistanê me nexşe ji we re amade kiriye. Di wê nexşê de jî hûn dibînin ev Deriyê El Hemran li ku derê ye? Ew derî li bajarê Cerablûsê ye. Cerablûs li ku derê ye? Belkî hûn vê bêjin. Cerablûs li aliyê bakurê Kurdistanê navê wê Gilgamiş e. Cerablûs jî li ser sînorê di navbera Kobanê û Çemê Furata ye. Yani di navbera Çemê Furat û Kobanê de di navbera Çemê Furat û Cerablûs di navbera Cerablûs û Kobanê de Çemê Furat diherike. Çekdaran Çekdar dixwazin wî derî bi dest xwe ve bînin. Derî li hemberî gundê Um Cilûd e. Gundê Um Cilûd jî girêdayî bajarê Munbicê ye û di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Hûn dibînin Um Cilûd û El Hemran. Yanî derî van her du xalên sor derî li wê derê ye. Çima derî girîng e? Belkî hûn vê meraq bikin. Çima? Ev gelekî girîng e. Ji ber ku Rêveberiya Xweser Petrola xwe bi riya wî derî yanî bi riya deriyê El Hemran derbasî navçeyên opozisyona Sûriyê dike. Yanî petrola Rojavayê Kurdistanê di deriyê El Hemran re derbasî navçeyên opozisyona Sûriyê dibe, diçê Idlibê, diçê Ezazê, diçê Babê. Belkî jî diçe Tirkiyê. Yanî ji ber wê yekê ew deriyekî gelekî stratejîk e. Hem ji bo rêveberiya xweser hem jî ji bo opozisyona Sûriyê. Ji ber wê yekê jî Cebhet Nusra dixwaze wî derî ji destê opozisyonê derxîne û bixe bin kontrola xwe. Li gorî zanyariyan dahata wî derî ku ji bo Wezareta Berevaniya Hikûmeta Demkî ya Îtîlafa Sûriyê diçe çiqas e? Du milyon dolarên Emerîkî ye. Deriyekî stratejîk e bibînin a ev derî ye. Yanî ev derî ji xwe xuya ye. Ev bû deriyê El Hemran ku şerê çekdarên opozisyona Sûrî û Cebhet Nusra li ser dihate kirin.